Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Birayên ezîz, seydayên bi rûmet, ev vîdeo dewama vîdeoa pêşiya xwe ye û mesele mesela bapîr û bira ye. Suretê ji bapîr re ne baş yek ji van sureta ev e, ev e zewc ma, ev e bapîr ma, ev e birayê şeqîq ma. Di vê dê de zewîlfurûd hene di meselê de zewc zewîlfurûdane me nîvê wî dayê û şeşa meseleyan bigirî nîvî giha zewc sulusa ma beqiye ba beqiyê me jî sisê ye me yek da bapîr ma destê me de didu me ew jî da birayê şeqîq. Di vê dê de ev suret jê re ne baş e. Eger ku wî pê re serast muqaseme kirîbiya ev didu nedigiha vî yek nedigiha vî. En azından ev sê bûn yek û nîvê bigihayê. Di vê dê de xwe siriye bapîr. Ev e zewc maye, bapîr maye, birayê şeqîq maye. Di vê dê de sudusa temamê terîkê me dayê. Sudusa temamê terîkê jî jê re ne baş e. Nîvî me da zewcî, me sudus da bapîr, zewc sê bire, bapîr yek biriye û di vê dê de birayê şeqîq dîsa didu birine. Wek vê mesela borî dîsa birayê şeqîq bûye du carî wî eger muqasemet kirîbiya wê jê re baştir bûya muqaseme nekiriye. Di vê dê de dayik heye û bapîr sulusa ma beqiye Mehmedin bapîr. Di vê dê de sê xwişk hene. Ê me yek da dayikê bapîr me çar dan sê xwişka şeşa ma yek me ew jî da bapîr. Îcar di vê dê de ev li wan nehatiye lêkvekirin. Em dibêjin sê cara şeş bila bibe 18, wextê bû 18, me hejdeha şeş yeka hejdeha sisê me da dayikê ma wê dê 15. Sulusa 15a pênc e. Me da bapîr, me deh jî dan sê xwişka. Ev dayê henê jî li wan nayê lêkvekirin, mesela mirov dikare mezin bike heta ku tesîh bike heta mesela wan serrast bibe. Vê dide zewç heye, vê dide bapîr heye, vê dide dayik heye, vê dide du bira hene. Zewc nisf e, bapîr sulus e temamê terîkê ye, dayik jî sudus e û lewra du bira hene û du bira jî aseb hene. Meselê şeşa bigirin nîvî em didin zewc bapîr şeş yeka wê em yekê didinê, dayikê jî em yekê dinê, du bira jî em yekê didinê. Berheval wan nehatiye lêvekirin, me gotiye du cara şeş bû 12. Ji 12ê vêca du cara sê şeş, du cara yek yek, du cara du du, du cara yek du du me hûlê ew li hev vekirine. وقد لا يبقى شيء car heye ji bapîr re tu tişt namîne. Kebinteyni wextê ve ummin ve zewcin. Wextê du keç û dayik û mêr re bimîne tişt ji bapîr re namîne. Feyufrez lehu sudusun em ê jê re sudusê ferz bikin. Lewra behra bapîr ji sudusê kêmtir nabe. Yani mal nemîne jî em ê sudusê ferz bikin dinê em ê ewlê xin mesela xwe de. Di vir de ve yuzadu fil ewlî mesele bi xwe ewl biye û em ê zêdayiyê xin di ewlê de. Weqet la yebqa car heye dûne sudusin cana sudusek hindiktir dimîne. Kebinteynî ve zewcin wekî du keç û zelam feyufredu lehu ve tualu. Jê re dîsa ferq tê kirin mesele ew dibit. Weqet yebqa sudusun car heye sudus dimîne kebinteynî ve ummin du keç û dayik bimîne feyefuzu bihîl ceddu behra xwe dibit û çi. وتسقط الإخوة في هذه الأحوال bira jî di vê halê henê de saqit dibin. Mesela bapîr piçkî tevlî hev e. Vê dê de mêr heye, dayik heye, du keç hene, bapîr heye. Mêr. Ev mesela henê ji dazdeha tê girtin. Lewra sisê û çar dibe 12, em dar bidîn dibe 12. Zewc me sê dayê, dayik me di du dayê, du keç jî sulusanê behrewa me heşt dayîne. Dêne xwe bidinê heşt û di du û sisê zaten dibe 13 mesela me ewl ketiyê. Ê ne bapîr jî lazim e em şeşyekê kêmtir nedinê. Ê nexwe em ê şeşyekê jê re danin vê dê wextê me şeşyek dayê dayê mesele diçe pazdeha. Eslê mesela me 12 e, ewl bûye bûye 13, me ji bapîr re şeşyek ferd kiriye, ferdê wî digel ferdê wî bûye 15. Vê dê de mêr û du keç û bapîr hene. Zewc me rubu daye, du keç me sulusan daye, bapîr jî me şeşyek daye. Şeşyek wextê em bidin bapîr, mesela me ji dazdeha dest pê dike. Sisê û çar em derb didin dibe 12. Sisê me da zewcî, du keç jî sulusan heşt e me da wa, sisê û heşt bû 11. Ê bapîr jî şeşyeke di du e, me stand bû 13. Mesela me dîsa ewl bûye. Mesela ewlê çi ye? Wê di pêşiya me de bê înşallah. Ewliye û rediye di meselên feraidê yên cuda ne, em ê wa jî înşallah bibêjin. Di vê di de vêca dayik heye û du keç hene û bapîr heye. Ê dayik şeşyeke du keç sulusan e û bapîr jî sudus e. Ê em şeşê meselê bigirin, dayikê yek biriye, du keça jî çar birine û bapîr jî zaten ev bû pênc. Ev ha ferza wî ye bije weqet dibêje çi li vê dide got ji me re îbarê me. Weqet yebqa sudusun kebinteyni we ummin feyefuzu bihil ceddu. Sudusa wî maye û behra wî ew hema behra xwe digirt û diçe. Başka vê dide teşqele nîne. Vê dide mesele piçkî berfireh dibit. Em ê hema li vê dê sekinîn înşallah heta careke dî em bigihin hevdu bimînin di xêr û xweşiyê de.